Ev dem her deme xweş bin hevalno. Hêvîdarim hûn baş in. Em îro hatin bajarê Rihayê. Min xwest ku ez li bajarê Rihayê çend tiştan bo re parve bikim. Em niha li navenda Rihayê ne. Ev der ku dibêjin Gola Xelîlurrehman an jî Gola Masiyan e. Ev ciyê ku hûn dibînin, ev ava ku hûn dibînin hundirê wî tije ne masî. Li gorî rîwayetê tê gotin ku ka bi sez wê derê jî nîşanî we bidim. Li wê jorê hûn dibînin du heb kuleyên mezin hene, dirêj hene. Tê gotin ku Nemrûd li wê derê, Îbrahîm li wê derê bi mencenîqê ve girê daye û avêtiye vê derê ku dibêjin li vê derê dora wî hemû êzing û daran danîne û ew paşê berî ku agir vêxin ew agir hemû bûye av û ew dar jî bûne mesî. Niha ew gola ku hûn dibînin hemû mesî tê de ne. Ev der navenda Rihayê ye. Riha bajarekî Bakurê Kurdistanê ye û bajarekî gelekî tarîxî, gelekî kevnare ye ku dibêjin ev der bajarê pêxembera ye, war û wargehê pêxembera ye û îro li vê derê hûn dibînin ez dixwazim hinekî bi vî awayî nîşanî we bidim. Îro cejn e ji ber wî gelek gelek jî qerebalix e. Di rastiya xwe de her dem wisa qerebalix e lê îro bêtir qerebalix e. Ez dixwazim wî jî bi we re parve bikim. Piçek jî nêz bikim masiyan dibînin. Gelek masiyê xweşik tê de hene. Axir Rihayî min ji wan pirsiye divê hûn çi dikin ji van masiya? Dibêje kes van masiya naxwe. Dema vê van masiyan dixin tawê dibin av. Lê Xwedê eger wan masiya bidin min ez ê gelekî bixwim û ez bawer im tama wan jî gelekî xweş e. Em îro li bajarê Rihayê bûn, min xwest ku ez çend tiştan bi we re parve bikim. Ev dem û her demê we xweş bin. Bimînin di xweşiyê de.